Berî vê Tewratê ev awesta hebû. Çandiya Midyadê di ser dîna re ye. Ne ne got bi wana ve girêdayî ye yanî. Piştî ku me ev der vekir bi rastî qîmetê alavê xelkê ê kevin jî li ber li ber dilê wa zehf şêrîn bû. Lê belê nizanibê çi çê ne vir rihekî dixine vir de lê belê nizanibê rihê çi ye yanî. Divê qîmetê kêliyê xwe zanibê û û li gora wilo jî emrê xwe derbas kê wekî ne em li heme em ê bine weke vana. Navê min Evdilmecîd Axgül e. Ez ji gundê Mizîzexê me. Mala me em pismamê mala Haco, mala Elîkê Betê wanan em ji mala Ferho ne. Kê Elîkê Betê jî neviyê Ferho ye. Pîreka wî jî neviya neviya Ferho ye. Û em ji li gundê Mizîzexê bûn lê belê mezrake me hebûn digotine digot Şêxanê. Şêxanê gundkî ji Asûriya wana ve mabû xerabeke em çar pênc sala li wê dê mezin bûn. Got cana hin dibêjin dibê ma ev muzexane ji ku aqlê te hate û hatiye aqlê te. Hingî ez difikirim li wî gundê xerabe carê wilo deverê kevin hebûn. Mesela diya min digote min digom her ne vê vî xaniyê kevin em piçikî bikolin em miherkna û pîlikna bibînin wextê got Wextê ku etar hatin em bidine wana ji xwe re bidine sabûn û min tê dê ji xwe re dê bi şekir û balon wana. Vêca bêje dibê zaroktiya yekî dewamlî bi yekî re dimeşê. Yek çiqa mezin jî bibê ji wilo jî bi rastî ew tiştê ew î yanî ev muzexane piçikî jî ji wê dirê hatiye ez ê bêjim yanî. Kesî got got xwe himan dibê ne ne mîmarîtiya xwe ne îsanetiya xwe ne ewa xwe got himan dibê bi rastî kêm in. Me ji berî niha bi 300 salî ne Afrîka Bakur Ereb bû, ne Misir Ereb bû, ne Yemen Ereb bû. Piştî vî 200 salî de hemû vêga bûne Ereb. Ji ber ku çandiya xwe ku neşopandina. Yanî hemika jî xwe winda kiriye. Êgo îro çandiya xwe himandiya û awa xwe himandiya li midyadê himandiya. Yanî ji aliyê olî ve himandiya, ji aliyê sosyolojîk ve himandiya, ji aliyê têkiliya îsanî ve himandiya û ji aliyê mîmariyê jî himandiya. Ewa me ji wilo. Yani önema Midyadê yan qîmet tê Midyadê çikî ji vêna tê yanî ji wê ji wê kulturê tê ji wê ewê tê. Li vê dê di vî bajarê Îsewî hene ji xwe yanî xiristiyanan dibêjine wana. Bi timamê mezhebê wana hene. Katolîk hene, protestan hene, ortodoks hene, katolîk hene, hin keldanî hene yanî hemê ê ewane û ji xeynî wêna jî Êzîdî hene. Ew hene, Suryanî hene û yanî hê Midyadê ne ji xeynî hîçkî olî tenê ji aliyê kulturê ve jî bi rastî di ser dîna re ye yanî. Yanî çandiya wê ne çandiya Midyadê di ser dîna re ye. Ne ne got bi wan ve girêdayî ye yanî. Ê gotê Midyadê Ji bo kultura Midyadê tê û axlebe jî bi rastî jî kultur bûa re heye yanî bîra dinyayê dibin. Rijana ji Sri Lanka hatim. Yekî ji dih ji ji Şilî hatim, dih çarpênik ji Şilî hatim. Ji timamê dinyayê tên ji ber ku Midyadê di di turîzma dinyayê de jî bi rastî vêga dinan ke yanî. Hûn zanin li timamê dinyayê çawa îro Go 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 ol pev dikevin. Sed salê li Ewropa protestana û û katolîka herb kirina. Carkê sih salî herb kirina. Li Parîsê Seyd Betlem gecesî heye. Li wê dê di sê roja de nifûsa Parîsê 20,000 nebûn. Di sê şeva de 5000 însan jev kuştine. Yani ser vê olê. Ê êma Midyadê ev ev bêje ev 5000 sal em tev de ne yanî. Ev kultura Midyadê ev e, rihê Midyadê ev e yanî. Ê go werê Midyadê divê vî rihî bibînê. Ne go mesele werê li kevirê vê dê meyzênê û herê tenê yanî. Çawa însan wextê go zarok bê zarok dogma nas nakin. Yani çi bê dogal in. Rokê em li wî gundî bûn. Vêca herwênkî me hebû navî Têlî bû. Têlî jî dihate cem me. Kurikê Êzîdî bû. Û ji gundê me jî yekî filih dihate navî Lehdo bû. Û Lehdo dihat em her sê em her sê hevalê hebûn. Vêca got rokê me got wela cinnet û bû mesela cinnetê cehnemê. Ew ê got, Kurkê Êzîdî têlî gola got cinnet sê qet e, go go sê qet e. Go qeta banî ya Êzîdiya ye û ya ya ew ê ya navê ya Suryaniya ye û ya xwe herê jî ya Misilmanê ye. Min got wela ez qebûl nakim. Çima ez ê em ê çi ne bere ya banî Beriya banî ji me re bê, ji me misilmana re bê, çima ji Êzîdiya re bê. Em wilo me carê me minaqeşe dikir tarî carkê got heyra wekî naxwe em ê bi dorê ber her qetkî em ê carê carna em ê çin carna misilman carna Suryanî. Me got berê. Em wilo lev hatin cor rokê kurikî hevalkî min î ewî hebû yekî mitirb hebû qereçê navê Dîldar bû. Dîldar û ji can ew li tate cem heywanê wana nebûn li bilê li kemançê de wir kurikî jê hatî bû. Wî jî got wela got we cinet lev daye ma em ê çine ku. Tê got ma ew ê çine ku. Me got rê wela ev ê çine ku ya. Em me got Dîldar jî hevalê me ye divê em ew ku jî. Ê me got heyra em ê em ê qet kê avêjne ser ser cinetê bere vê cê bixe cineta bi min ê çar qet. Ji hingî pê de me û zarokê êdî me Me minaqeşa dîn nedikir. Yani me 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 nedigot tu ku yani kiyê çê ew ê kiyê kiyê çê cinnetê kiyê çê cehenemê. Ji xwe cehenem di aqlê me de nebû. Me digot me hemê me çine cinnet. Yani kultura yekî de ew jî zengîntîke kulturûke dî ye. Yani kulturke mezin e. Û hemî jî ji vî welatê me çûne. Vêce yan bingeha wê ne ji vî welatê me ye. Mesela ev Avesta. Berî berî vê berî vê Tewratê ev Avesta hebû. Berî vê. Berî vê Încîlê ev Tewrat hebû û piştre ev Qur'ana pîroz derket em ê bêjin pay Încîlê re. Yani divê divê yek vêna ji fêhm bike û yek yek qîmetê welatê xwe jî gogelkî zanibê. Yani ev kapitalîst sîstem jî bi rastî hemû tiştî kulturê hemû tiştî jî dikuje. De belê midyadê hêlim qamilê wê wê wehşetê çikî hêl ber xwe dê û hê jî ser piya ye. Dîrok jî çikî ew e saxliq qaynaxî dilo yanî ji bonî heta însanî jî qenc e. Yanî. Xweyî zaroktiyan piştî ku ez çûme cihê turîzmê Alanya, li wê dê ez elimî me qîmetê turîzmê, qîmetê kulturê ez hê bêhtir elimî. Bi 25 sala yeko yeko min dane hev, min got rokê Em zanîbû ku bajarê me Midyadê bajarkî qedîm e û bajarkî ew ê wê îhtiyaciya vê îhtiyaciya va firex e. Wextê ez wana bidime hev li Midyadê ez karim cihkê xweş çêkim. Bi rastî plana min, tesariya min yanî pêşeroja fikrê min ku piştî 20 sala, 25 sala bû yanî ez fikirîme vê. Min xwest ku ji paşerojê Û û ê û heta îro bê ma îsana çawa heyata xwe derbas kiriye, çawa ew kiriye bi bi şibêta va firaxa ez ji wana re bêjim yanî ez ji wa ji va îsanê îro re bêjim. Firax ne me yê piçikê ecêb he. Mesela ev firax di dinyayê de tenê ye vêga. Ji vêna ji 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 gwîrizê çêdikin, pêşî wê qalibkî çêkin ji heriyê û ser qalib geyakî me heye an bê gwîriz wextê ku piçûk e tê xwarin. Go ew dibê piçikî go mezin dibê ji pelê wêna piçikî pistirî çê dibin dixine weke hevîr û li ser qalib wê ew kin wê sayênin piştre qalib tavêjine derve. Ê car kedî tu wî qalibî tişkî wilo çêkê ne mimkun e yanî ji wilo jî di dinyayê de vêga ev firax tenê ye yanî li vê dirê. Û ev jî dibêjinê dibê hincan, hincan weke sebîlê bû berê carê îsanê ew îsanê maldar pîrekê wana Wî deyne cem mala xwe yanî ji aliyê sikakê ve ê ku diçû dihatî bi çemçika wî vexwin. Lê bilê tişkî wilo trajîk e ê ku nediçûne wê çolê. Zarokê xwe yî piçûk bi xwe re dibirin. Û ew zarokê ku nedibirine wê çolê ji ber ku av ne baş bû, ji ber ku av ne baş bû Ew 90% ji wa zaroka li çolê dimirin. Yani wa zarokê piçûk wa bebek û ê ew ji ber ku pîrek mecbûr e her du zarokê ji ber ku av zehf pîs bû. Ji ber ji ber wilo pîrekê axa ê ku mesela durmana baş bû çawa bû va hincana wî derxine ser riya Zilamkî jî girin heta êvarî ava paqij wî xê vê de ê got çû dihat ew ava paqij dixwar. Ev jî em bê kundirke pistirih yan jî kundirke avê wextê ku em piçûk bûn diyê me evna ji me re çêdikirin digot wilo herne bêr me erê li vî welatê me behr nebûn eme bêrm hebûn yanî cihê ku av lê digiha weke golê bû Vêce diyê me evna ji me re çêdikirin digo wilo herne behrê yanî herne golê herne bêrimê. Vêce me vana me sovayî dikir diva kundirka. Ev jî dêra dêra zehferan wextê ku zehferan çêdikirin hevalê min şero melkê çêdikirin. Ev jî kulavê ewî ne kulavê koçera ne. Ev jî dergûşa. Dergûşa ev ev dergûşa keçika min ya hêvî bû ya pêşî bû zarokê min hemû tê de mezin bûn. Carl Sagan yekî fizîkçî ye li Amerîkalî astronom dibêje. Dibê dibê dinya dibê dergûşa îsanî ya. Lê belê îsan heta hetayê di dergûşê de namênin. Dibê illehê rokê em ê çine azmana. Rihê her firaqkî rihê ew ê hene. Me cazê vêga mînakê dime. Ev ev fira ev selik ke ne wilo. Ev selik ke ji bonî çi ye? Ji bonî go sêva bixinê, pirteqala bixinê yanî deyne ber xwe yan a jî pê ew e birin. Lê belê got tu nava êna direnê çi xuya dikê zanê? Ev figur bayraxa te Asur İmparatorluğu ya. Yani ji hingî ve evna vêga misilmanê vê de ji çê dikin Suryanî ji çê dikin Mihelmî ji çê dikin Ereb ji çê dikin hemû kes lê belê nizanin bê çi çê ne rihkî dixine vir de lê belê nizanin bê rihê çi ye yanî ya. Asıl go yek zanibê yanî. Wextê ku yek zanibê ew rih di jiyana însanî de tê cem yekî jî yanî. Wekî na xelkê digot tu dînî vê wextê ku ez vêka bêjim bê wela ez va firaxa diştexilim tu weke weke dîna lê belê wilo ye mecê na. Ev qa firax nîne ne wextê mesela ez ez jana wilo difikirim aha wilo ez çavê xwe wilo bigerênim wilo Carkê de carke tenê wextê di va firaxe dibînim belkî di hezar fikir tê bîra min. Tiştên heye dibêjin mesele dibêjin dibê en tiştê go şidî hey diçê dibê çi ye dibê ewa şoqa. Şoqa ema mêjiyê îsan fikrê îsan mêjî nîne weke go şidih difikirê û şidih diçê û tê tik tişt nîne yanî. Ez wilo bifikirim hema çavê min li wa kevê en azne wê bê çiqa tişt hene wil qasî jî ew têne bîra min yanî. Wil qasî jî em ê bêjin xatire têne bîra min ew têne bîra min fikir têne bîra min ew têne bîra min ew ne wile. Wana ê axlabeyê gundiyê me ne. Gundê me Mizîzex e. Mizîzex ji Mizîzexê gerçi gelek rewşenbîr ew na jî derketine û însanê meşhûr jî derketine. Ev na mesela ev Haco ye, kalkê ciwan Haco ye, pismamê me ye. Ev jî hin Seyîd Xan ji gundê me ye, ew ew jî hunermend e. Medenî Ferho ji gundê me ye. Ev na hemê gundê me gundkî dîrokî ye. Ev ev wane jî ji wana mayne. Divê qîmetê kêliyê xwe zanibê û û li gora wilo jî emrê xwe derbas kê. Wekî ne em heme em ê bine weke vana. Ji bo nîkêliya Hafiz ê Îranê şairê Îranî dibêje dibê li vê dinyayê heke heke cenetik hebê di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye. Ji wilo yek divê yek qîmetê bide wextê xwe yî yanî kêliyê di ê tê de wextê ku tê de. Wekî nexwe em cemê bine hem weke va îsana axlebê weke vana. Em ê wê emrê me çê ye. Ev îş jî ji bonî got mesela pîreka min ji bo ji min re neqencibana yanî piçikî bi xêra wê na jî ez hatime vê merhelê yanî ya. Wekî nexwe mesela got hine dî bana wî dewamî xê pit pit wî ew kê wî bê tu çi dikê tu nizan tu li wa da çi dikê û tu ew dikê yanî wextê got wilo bê min jî nikaribû çêkim lê birê ji bonî Ji bo nî got ew jî çikî fikrê wê ne weke min bû ji wilo me ev ew me pê kir yanî min pêk anî. Tevî cihê eşqê beşqê ye lê belê eylim ke yanî ew ke weke tişkî xweş e yanî ji bo nî dîrokê Di di heyata îsane de jî yanî gelek tişta jî dixê heyata îsane de jî ne got yanî gelek tişta jî ji kê re têne dîrok. Ez ê çi bixwe ez xwe ez xwazim got hijêkirin hebe ê got were vê de jî em ê bêjin yek însanî yanî bi kêfxweş bê başka tişkî nexwazim yanî. Yani tişkî we gewre were cih yani ez dixwazim got ji xwe yani tiştê ev şexsî lo Lê belê tevê xewn û ewê me ji bonî vî welatî, ji bonî wî, ji bonî vê dinyayê gelkî hene. Lê belê vêga ev ne em ê bêjin di vê tengayiyê de, di vê ewê de, di nava vî xanî de tiştê ku ez dixwazim çi ye? Ku însanî ku werê vê dê wextê ku bi kêf herê û em heke me tiştik da rihê wî ne ew tiştê xweş ev e yanî.